Elhemdulillah we bîhî esteîn. Gelî bisurmana gelek cara di jiyana dinyayê de mirov bi xem dikevit û mirov aciz dibit û bê taqet dibitin. Belê mirovê bisurman lazim e xwe dîr bêxit ji xema. Çimkî di Quranê de eger em mizra xwe tê de bikin çi cara Xwedê Teala başî behsê xemê nekire. Behsê xem û kovana başî nekire belku îlla nehya ma jê kirî. Wek ça Xwedê Teala behsê Wî mewqifî dikir demê Pêxemberî eleyhî selat we selam gotî Ebû Bekirî gotê La tehzun, la tehzen, înnellahe me'ena, got bi xem nekeve, çimkî Xwedê Teala yê li gel me. Ji ji ber hindî Îmamê Îbnû Qeyîmê dibêjitin, La huzne me'allah, ew kesê li gel Xwedê bit ebed bi xem nakevit, çimkî me Xwedayekê heye. La tehzen, înnellahe me'ena, Xwedê li gel me. Femen kanallahu me'ehu fema lehu ve lilhuzn. Ewê Xwedê li gel bit, ewî û ewî û xem û kovan xêr e. Yanî çi gote? Ebeden xem û kovan li gel wî nînin, ewê Xwedê li gel bitin. Çimkî Xwedayê me gelek bi rehm e, gelek bi dilovan e. Ew kesê ku heta musîbet bi serî bên, nav muşkîla be muşkîla de bit û gelek xema jî bixwit, madem Xwedê li gel e, xilas. Dê hizra baş bi Xwedê bit. Ew musîbeta bi serî jî hatî, her dê bi xwe bi xêr hesê bikitin. Ji ber hindê gelê bisurmana, hindî ke xem e, zerara wê gelek mezin e. Yanî heta bo nefsa mirovî ne baş e. Mirov nefsa xwe dibit hîlaketê. Û ev xema henê ji dev şeytan ye. Liyehzunellezîne amenû, da kesê îmandar bi xem bê xitin. Û her wisa mirovî sist dikit ji îbadetê Xwedê. Û her karekê baş e bi çi dinyayê bi çi axretê bit, mirov sist dibit, dikevit. Bes lazim e mirovê bisilman gelekî şendê mezintir bit. Çimkî Xwedayekî heye Erhemurrahimîn e. Lazim e hizra baş jê bit. Ji ber hindê Pêxember eleyhîsselatu wesselam daîmen xwe ji hindê diparast. Digot Allahümme înnî eûzû bike minel hemmî wel hezen. Ya Rebî ez xwe te diparêzim ji xem û kovana, ji wan tiştê ku min bêtaqet bikit, gelek ez hizra bikim, gelek xema bixwim. Nexêr, lazim e mirovê bisilman madem Xwedê li gel e hizrê baş bibit. Yanî ew musîbetê bi serî wî bêtin, wek çawa Pêxemberî gotî eleyhîsselatu wesselam, Eceben li emril mu'min, inne emrehu kullehu lehu xeyr. Hemî karûbarê îma mirovê bisilman bo wî bi xêr hisêbin. Eger xweşiyek be dê şukra Xwedê ke, Xwedê Teala dê bo zêde ket. Eger nexweşiyek be dê sebrî kêşitin. Hewsa dê sebrî kêşit û dê hizra baş bi Xwedê Teala bit, da mirovê bisilman qewî bit, bi hêz û şiyan bit, bi xem nekevitin, dinya û axiretê serfiraz bit. Xwedê Teala me ji xem û kovana û ji mişkîla musîbeta dîr bixit. Amîn welhemdulîllahî Rebbil alemîn.